Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayên birûmet, silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemî Mislimanan ehlê îmanê be. Ez îro dixwazim di bin ronaya Quranê de çend ayetê pîroz de behsa şer û cenga ku Îslam behs dike behsa wê bikim. Gelek însanê minafiq, fasiq, nîfaqxwaz, kesê dilgemar û dilgenî dixwazin serê xortê Misliman, îsyanê Mislimanê ku îmana wan parikê zeîf yan jî em bê zanîna wan dereqê Îslamê de tune, dixwaz dixwaze serê wan tevlihev bike, divê Îslam dînê şer û cengê ye û fermanê Xwedê Teala ew e hema divê hûn kafir û minafiq û fasiq û Kesê ne musulman û muşrika li ku bivîne bikuje serê wan jê ke qetil bike, wisa dixwaze însana ji rê û ji dîn û diyanetê dûr bixe. Ez dixwazim bi rone çend ayetê Quranê de îro behsa viya bikim. Bêşê de divê her kes vê bizanibe. Temamê emrê Xwedê Teala di Quranê de ayetê ku behsa qîtalê dike, kuştinê dike. Ew ayetana tev di esnayê şer û cengê de ye. Ew ayetana tev di esnayê şer û cengê de ye. Gava însanekî muşrik, nemusulman êrîşê me ra kir, merû jî êrîşê wan dike. Merû jî êrîşê wan dike. Ya ya bêxêr. Merû jî êrîşê wan dike. Di tu carî di Îslamê de tu ayetekî Quranê de Xwedê Teala negotî bîlesive Em bi vê berê berê ve de di tu ayetekî Quranê de Xwedê Teala negotê her însanekî ne musulman muşrik her êrîşê wan bike em bê wan bikujin. Temamê ayetê Quranê ê ku behsa qîtalê dike di esnayê şer û cengê de hukmê wan derbas dibe. Ga yekî êrîşê me ra kir li me ra xist mala me ra welatê me ra talan kir her wisa şerê dînê me ra kir Xwedê Teala ji ferman dayî ku Misliman karibe bergiriyê li xwe bike, em ê xwe biparêze, xwe bi xwe dîfaê ji xwe bike, xwe xwe biparêze. Sûreyê Beraet, Sûreyê Tewbe û Sûreyê Enfal her du anayasa şer in. Çiqas ayetên Sûreyê Beqere, Alê Îmran, Sûreyê Hec di temamê Quranê de ayetê behsa qîtalê dikin. Ev ayetana di mesela esnayê şer û cengê de ye, esnayê şer û cengê de ye, ne di esnayê aşitiyê de ye. Em îro bi çend ayeta behsa vê mijarê bikin. Bala xwe bidê Sûreyê Beqere ayeta 190 hetanî Em bivêjin 194 a Xwedê Teala gelekî bi zelalî behsa vê meselê dike. Her wisa Sûrê Mumtehîne ayeta 89 a em ê behs bikin. Yanî Sûrê Beqere ji 190 heta 94 a û Sûrê Mumtehîne du hev ayet ji wir ayeta 89 a. Xwedê Teala Bismillahirrahmanirrahîm wiha fermanê li misilmana dike. Divê weqatîlû fî sebîlîllahîllezîne yuqatîlûnekum. Ew kesê ku şerê we dike, hûn di rêya Xwedê de şerê wan bikin. Yanî Rebbilalemîn çawa rêbaz û qanûn nîzama şer daniye, hûn bi wî şeklê şerê wan bikin. Ne li gora hewa û hewesiya dilê xwe, ne bi kîn û nefreta ku hûn hêrs ketine, Yan jî hûn xemgîn bûne we êş û jan kişandê ne bi wî şeklê, bi şeklê ku Xwedê dixwaze bi wî şeklê em bivêjin li rê û rêbeza Xwedê danî di riya Xwedê de, yanî di riya ku qanûna ku Xwedê daniye li gora qanûna Xwedê ya şer hûn jî şerê wan bikin. Bala xwe bidê gava dê weqatîlû weqatîlû gava dê weqatîlû navê bikuje divê şer bike. Şer ev e, şerê ekonomî heye, şerê aborî heye, şerê nefsî heye, te fêm kir? Yanî wan çawa şerê we kir, şerê aborî kir, şerê ekonomî kir, îqtisadî, nefsî kir, ê medyayê kir, hûn jî bi awayî şerê wan bikin. Lê Xwedê Teala dibêje wela te'tedû hûn zêdegaviyê nekin. Hûn ji rê dernekevin, sînorê Xwedê Teala daniyê jê derbas nebin, çavsoriyê nekin. Ne ku hûn bi kîn û nefret û riza dilê xwe bi mesela tolhildanê hûn şerê wan bikin, li gora ku Xwedê gotî şer bikin. Înnellahe bêguman Xwedê Teala la yuhibbul mu'tedîn Xwedê Teala ji kesê heddê xwe derbas dibe, sînorê Xwedê derbas dibe, em bivêjin çavsorî dibe, zulmê dike, Xwedê Teala ji wan hez nake. Vêja gava şer dest pê kir, Xwedê Teala dibêjî weqatîluhum, Xwedê Teala dibêjî weqtuluhum, weqtuluhum heythu theqiftumuhum, we li ku rastê wan hatin, we li ku ew girtin, hûn şerê wan bikin, wan bikujin. Wan bikujin dibêjin. Weqtuluhum heythu theqiftumuhum, hûn li ku rastê wan hatin, we li ku ew girtin, hûn wan bikujin. We exricuhum min heythu exrecukum, Ew wan çawa hûn ji welatê we derxistine, wan çawa hûn ji cihê derxistin, hûn jî wan ji wir derbixînin. Lewre gav êrişê te kir, malê te talan kir, welatê te girt, tê kir welatê te, wan bi çi şeklê, bi çi şêweyê welatê te dagir kirî, cihê te erd û zêvî û mîrk û welatê te ji te girtî, tu jî wan ji wir bi wî şeklê, bi wî şêweyê wan ji wir derxînin. Wel fitnetu eşeddu minel qetlî. Ayetler dibê fitne derketina ji dîn, însan dînê xwe biguherîne bibe kafir carekê dinê na ji qetlê dijwartir e. Ku însan dînê xwe biguherîne û bibe ji bibe kafir bibe muşrik. Xwedê Teala dibê wela tuqatîluhum indel mescîdil heramî li nik mescid mizgefta heramê hûn şerê wan nekin. Ew şê mehê muherrem henin. Her wisa di mehê mehê Muherrem de hûn şerê wan nekin, her wisa li nik mizgeftê hûn şerê wan nekin, hûn êrişê wan nekin. Heta yuqatîlûkum fîhî, heta wan di mescîda, mizgefta Heremê de, mescîda Ke'bê de şerê we kir, hûn jî şerê wan bikin. Fe în qatelûkum, ê wan şerê we kir, feqtulûhum, hûn wan bikujin, şerê wan bikin. Kezalike cezaul kafirîn ka cezayê kafira bi vî şeklê hanê nayê. Yanî Xwedê Teala tim ji Misliman re divê nabe hûn êriş bikin. Negotî hûn her bi serê xwe êriş bikin, dest bi şer û cengê bikin. Divê eger şerê we hat kirinê hûn jî dikarin şerê wan bikin. Fe în întehew Ê wana dawî li şer anî hatin, êrişê we nekirin, Fe innellahe gafûrur rehîm. Fe innellahe gafûrur rehîm. Xwedê Teala Gafûr û Rehîm e. Bêguman Xwedê Teala Gafûr û Rehîm e. Tobe bikin, li ser dînê xwe bizivirin, ela kulî hal ji xeta û sûcê hatê kirinê Xwedê Teala dikare em bivêjin me ra gunê me ra veşêre, serê binixîmin û rehma xwe li me ra bikin. Xwedê Teala dibêje, Weqatîlûhum heta la tekûne fitnetun we yekûne dînu lillah. Divê hûn şerê wan bikin heta fitne nemîne û dîn tev bibe Xwedê Teala ku teslîmê dînê Îslamê bibe. Eva nabê ew kesê ku şerê we nakin we here şerê wan bikin. Divê jî hûn şer bikin yanî em bivê mucadele bikin. Şerê ekonomî, aborî, medyayê, teblîxê falan divê ji hûn ew bikin, hûn şerê wan bikin heta fitne li erdê nemîne gildî bibe dînê Xwedê Teala û însan têkeve dînê Xwedê Teala. Eva di esnayê şer de ye. Na çawa ez dêm di esnayê şer de ayetê dawî ez ê bînim werim ku ku ev ayetê ku hane em dixwîne di esnayê şer de di dema ku şer çêbibe ev Xwedê Teala vê fermanê li misilmanan dike. Dibêje, Feînîn tehew ê wana dawî li şer anîn îdî rîşê we nekirin. Fela udwane îlla ale zalimîn Wê wextê ji xêrî zalima dijminatî bi kesî re nayê kirinê. Ew ê ku di nava wan de dijminatiya Îslamê dike, dijmin ya misilmanan dike. Hûn dijminê wan bikin, hûn jî dijminatiya wan bikin, hûn jî neyartiya wan bikin. Tenê yekê ku muşrik e, yekê kafir germ û dijminayê pê re neke. Lê ji nava muşrika, ji nava kafira, ji kesê ehlê kitab gava kesê ku şerê we bike, dujminayê we bike, hûn jî dujminê wan bikin. Xwedê Teala divê eşherul heramu bi şehril heramî. Divê mehê muherrem bi mehê muherrem e. Yanî em bê gava ew di mehê muherrem de êrişê we bikin, hûn jî êrişê wan bikin. Wel hurumatu qîsasun. Hurumat binpêkirina qedexeyan. Tê de tolvedan heye. Eger di mehê de ewana em bê tiştê qedexekirî di mehê qedexekirî de em ê gava em ê qanûnê şer binpê kirin hûn jî dikarin li hember wî qisas bikin tola xwe bi wî şeklê jê bistînin. Ew pêşî bike divê paşê hûn bistînin. Bala xwe bide ev ayeta pir tişteke zelal didime, Femen i'teda aleykum. Kesê ku êrişê we kir, fe'tedû eleyhî bimîthlî ma e'teda eleykum, wan çawa êrişê we kirî, hûn jî wisa êrişê wan bikin. Ê wan gule berda we, hûn jî gulê berdê. Wan we top berda, wan top berda we, hûn jî topê bavê. Wan teyare rakir ser we, hûn jî teyare rakin. Wan sîle li we xist, hûn jî sîle lê xin. Yanê wan çawa êrişê we kir, bi şekilek şêweyê ku ew şerê we dike, hûn jî bi wî şeklî êrişê wan bikin. Lê divê xweda dibêje, dibêje, Wettequllahe, lê divê hûn teqwadariya Xwedê bikin. Belê ew şerê we dikin, hûn şerê wan dikin, divê hûn li gora qanûna Xwedê, yanî qanûna ku Xwedê pêşê we kirî, hûn li gora wê qanûnê şerê wan bikin, ne li gora hewa hewesa dilê xwe. We'lemû, hûn bizanibin, ennellahe me'el muteqîn, bêguman Xwedê Teala bi teqwadar bi teqwadar re. Di Quranê de teqrîben 300 carek gotina teqwadar derbas ya jî 297 cara derbas dibe te mana teqwedarî teqû mana teqwadarî. Ew jî yanî Xwedê Teala behsa hukm û qanûnê xwe dike paşê dibêje paşê dê we teqû bala xwe bidê. Xwedê Teala dibêje şerê wan bike wiha bike wiha bike lê divê hûn li gora qanûna Xwedê be. Ne li gora hewa hewesa dilê xwe te bigere. Bizanibe, we'lemû, hûn bizanibe, ennellâhe me'el mutteqîn, bêguman Xwedê Teala bi teqwadaran re ye, kesê ku ji Xwedê ditirsin û li gora rêbaza Xwedê tev digere. Ev vana çend ayet in, wekî din 36 ayet hene ku behsa şer û cengê dikin, Sûreyê Tewbe, Sûreyê em bibêjin Enfal wekî din in. Ev ayetê hanêna jî gijî di zimnê vê van ayetan e. Divê gava wan şerê we kir hûn şerê wan bikin. Hinek tê gotinê şûrê şerê şûr yanî ayeta 29 a Sûreyê Tewbe ew jî di mîna vê ayeta 191 a Sûreyê Beqere kêm zêde mîna wî ye. Ji ber vîya ev ayetana ayetê şer û cengê gava esnayê şer û cengê de çê bibe Xwedê Teala wan fermana li Mislimanan dike. Baş e. Delîla me çi ye ev ayetê me xwend Xwedê Teala ferman me kir ku hûn jî dikarin şerê kafira bike. Delîla me çi ye ku ev sade di esnayê şer û cengê de gava ew şerê me bike. Xwedê Teala di Sûreyê Beqere, Sûreyê Mumtehîne ayeta 80 de wiha behs dike. Berçavkê xwe bikim carna çavê min re nabînim. Bismillahirrahmanirrahim Divê la yenhakumullahu anillezine lem yuqatilukum fiddini ve lem yuxricukum min diyarikum. Çi en teberruhum ve tuqsitu ileyhim. Dibêje Xwedê Teala men'a we nake we nadalî ji wan kesê ku di dîn de şerê we nake, şerê dînê we nake, her wisa we ji welatê we der naxîne. En teberruhum tu hûn wan re qenciyê bike, hûn wan re başiyê bike, hûn wan re baş û qenc û bide bistîne. Ve tuqsitu ileyhim hûn derbarê wan de bi edalet be, bi qist be. Edaletê bîn were û derbarê wan de bi edaletê tev bigere. Înnellahe bêguman Xwedê Teala yuhibbul muqsitîn bêguman Xwedê Teala ji kesê bi edalet hez dike. Bila xwe bidê. Ev ayeta sûreyê 80 ayeta sûreyê Mumtehîne divê ew kesê ku şerê dînî we nake ji muşrik û kafir a û we ji welatê we dernaxe Xwedê Teala we qedexe nanê ser we ku hûn bi wan re qenciyê bike baş bin bidin bistînin mîna cîranê baş û her wisa divê hûn nebê vana kafir yan fasiq yan muşrik û hûn nikarin di hereqa wan de bêedaletî bikin ger hûn bi edaletî bi edalet bin. Ayeta niha innema bi tenê innema yenhakumullahu anillezîne qatelûkum fiddînî ve exrecûkum min diyarîkum ve zaherû ala îxracîkum en tewellewhum. Xwedê Teala dibê lê Xwedê Teala qedexe kirî ew kesê ku şerê dînê we dike we ji welatê we derdixe an jî hin însan piştgiriya wan dike Piştgiriya kesê şerê dike piştgiriya wan dike ku we ji welatê we derbixîne. Xwedê Teala qedexe kirî wan ji xwe re tê ku dost û heval bi wan re bi qencî û xweşî bide bistîne. Navê kesê ku şerê Îslamê bike, şerê dîn bike û her wisa îftira bohtan tê ku serê sûyê Îslamê û em jî bibin dost û hevalê wan. Xwedê Teala ev qedexe kirî dost û hevaltiya bi wan re qedexe yî. Lewra mêrik. Dijminê Xwedê, dijminê pêxember e. Çawa tu bi wê re dibi dost û heval? Her wisa We men yetewellahum kî wan tê ku dost û hevalê xwe hez ji wan hez bike, bi wan re bide bistîne, fe ulaike humu zalimun ewana kesê zalim in. Di vir de her du ayetê hanêna Sûreyê Mumtehîne ayeta 8 û a neha delîl û îsbata wê yekê temamên ayetê derbarê şer û cengê de, ew ayetê ku gava însan şerê we dike, we dikuje, êrişê we dike, wê şerê hûn jî dikare bergiriyê li xwe bike, şerê wan bike, lê divê hûn bêedaletiyê nekin, jinan nekuje, zaran nekuje, êsîran nekuje, em bê însanê bêrî nekuje, tenê însanê şerê we dike esker olara kî bi hûn şerê wan bikin. Bi vî awayî gelê beşdar e. Însanê bi nîfaqê dixwaze na misilman bela bike. Însanê dixwaze misilmanan ji dîn dûr bixwine. Dixwaze dîn da ebê xeloxorî îwecê nîşan bide. Vana însanê dujminê dinê îslamê ne û çend ayetê Quranê digire dîn tê ji em bê ji sîbaq û siyaqa ayetê de qut dikin, ji pêş û paşê ayetê qut dikin, li gora xwe şîrove dikin û dixwaze însana misilmanan ji dîn dûr bixin. Tu carî Îslamê Xwedê Teala di Quranê de negotî hûn herin êrişê kafir û muşrika bikin. Eger wan kir hûn jî şerê wan bikin ku çend ayet me behsa wî kir. Înşallah bo tiştekî ji bo we bû zelal bû. Li ser van ayetana hûn karin nêrinê xwe bivêjin an jî pirsê xwe bikin em karin hin hin berhemê hinek bernameyê din jî çêbikin. Silav û rêz û hurmet ji we re.